Li bajarê Urfeyê Bakurê Kurdistanê şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li gel nûnerê Balwêzxaneya Swêd li Tirkiye û diplomatkarên Swêdî civiye. Di civînê de dawîn pêşhateyên Sûriyê bi giştî û rojhelata Çemê Feratê bi taybetî gotûbêj kirin. Di daxuyaniyekê de Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku li bajarê Urfeyê Bakurê Kurdistanê şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li gel şandeke pilebilind e Swêdî civiya û di civînê de sûên çareserkirina krîza Sûriyê û siyaseta Amerîka li navçeyê û bi taybetî avakirina navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê gotûbêj kirin. Derbarê rola Rûsya di doseya Sûriyê de bi giştî, Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji nûnerê Swêdî re got ku di çareserkirina krîza Sûriyê de Rûsya roleke nerênî dît û di encamê de gelek karesatên mirovî li Sûriyê dirust bûn. Her wiha daxuyaniyê da zanîn ku di civînê de her du aliyan peywendiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li gel Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, û binçavkirina serkirde û alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD ve û girtina ofîsên ENKS gotûbêj kirin. Her wiha şanda ENKS ji berpirsyarên Swêdî re tekez kir ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê xebatê ji bo pêkve jiyan û karê hevbeş navbera tevaya netewe û pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê de dike û federaliyet baştirîn çareser e ji bo Sûriyê. Şanda ENKS'ê hêvî kir ku welatê Swêd roleke erênî di rêxistina navmala Kurdî de bibîne weke çawa Ferense di dema niha de hewla nêzîkbûnê navbera aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê dide. Û ji aliyê xwe ve nûnerê Balwêzxaneya Swêd ji şanda mêwan re tekez kir li ser rola Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di pêşeroja navçeyê de û got ku ew ê pêşniyarên şanda ENKS bigihîne biryarbidestên Swêd.